Gelo think tankên li Amerîka bandorekî çawa li ser siyaseta Amerîka heye? Ev pirsa haniha pêş dikeve. Di seranserê Amerîka de 1800 think tank hene û 400 ji van li paytextê Amerîka Washingtonê cih bûne. Pisporê siyasî Mark Rom balê dikişîne li ser bandora think tankan. Ev gelek zelal e ku desthilatdariya Obama û derbarey zanistiyê di pêşveçûna de bû, hêjayetiya lêkolîna bilindtir bû, lê desthilatdariya niha bi guman nêzîkî lêkolînan dibe. Li aliyên din kesê ku dixwaze hêza xwe xurttir bike, bandora xwe li ser enstîtuyan û li ser medyayê jî zêdetir dike. Think tank herdem bandorekî giring li ser siyaset heye. Lê min ne bawer gorî demên borî niha hêza wan xurttir be. Çendîn zanistê think tankan di siyaseta Amerîka de ji cih girtîne. Ji desthilatdariya Bush, cîgerê serok, Dick Cheney, sekreterê berevaniyê Donald Rumsfeld, Condoleezza Rice ji think tankên Washingtonê tevlê siyasetê bûne. Bi nêrîna min tiştê herê giring ew e ku ew kesên think tanka vedikin û piştgiriya wan didin, bandoreka çawa li ser raporta çê dikin, xelk dixwazit vê bizanit. Tişta here baş ew e ev raporte vekirîne û xelk bi azadî dikarin wan rexne bikin. Bandora va think tankan li ser siyaseta Amerîka çawa tê holê? Ev yek dikare bê nîqaşkirin. Lê guhertinên di siyasetê de jî bandora xwe li ser think tankan pêk tîne.